Dema we xweş be temaşevanên me yî hêja. Bi xelekekî nû ji bernameya Hunera Destan em îro careke din li pêşberî we ne. Îro xeleka me li ser çêkirina pêlavan dibêjin vê re kuşkar. Em îro bi hev di re derbas bibin û nas bikin ka kar xebata xwe bi çi rengî derbas dibe. Bi me re bibînin heya dawiya xelek. Demê te xweş be. Ehla û sehlen ser çava. Em te nas bikin. Ez ciwan im, ez ji Efrînê me, ji gundî Gewrika. Belê birêz ciwan em kar xebatê te nas bikin. Em kuşkar in, em kundira çê dikin, kundirê dikevin tên, em ecer dikin, em bine digewrin, em pespon dikin. Doban hene, tişt hene işte teslîhê dikin. Belê birêz ciwan te tu ji kengî ve di kar û xebata karê kuşkar de ye? Wala ez emrî me heft salî bîya dişxulim û heta nikan teqrîben 20 sal hene. Belê te ev kar xebat ji ku derê tu jê fêrî bû? Wala birakî min î mezin vê kara dikir û em şeş birak in em hemû vê karî dikin yanî. Belê. Demê ku tu fêr bî ji destpêkê de çiqas bi te çetin bû? Wala çetbî çetbînê xwe tune ye yanî ne no wek kar e. Cem e mişkilê me no tim tiştî ecer tê em çêdikin no ne tim tişteke dikê tim tim xibret gerek e dikê tim xwe mekin bike yanî heta naka tiştin hene em nizanin yanî. Xibret gerek e işte. Yanî bi nêrînê te gerek însan xwe di vê karî de hîn zêdetir xwe li pêş bixe ji ber ku hemî roj ne eynî tişt e. Ekîd lê niha meselen vê kundira heva hat kevin bî me ecer kir me bi nikewiriya niha ecer bî yanî. Demê ku ev ji we re hat niha we destpêkê de we jê re çi kir heya ku hat guhartin? Niha berê giya me bini vekir. Me pespon kirê, me bini ecer kir. Me rûçik pak kir, yanî tecdîd. Kamil hemû sekin. Bi heskê ecer e yanî tine dikirê. Niha heya ku wisa bibe çiqas ji we re wext pêwîst e? Fehm nekim. Yanî heta hona ecer bifikile çiqa wext dare dare? Wext dirêje nade yanî deh deqe rib saet xalis yanî hemû yanî çiqa kevin bê çiqa xerabî bê deh deqe ne îşî me. Belê. Cudayî vê hûn çi çêdikin? Dîsa fehm nekim. Xêrî vê hûn hîn çi çêdikin? Em gi tiştî çêdikin cem doban hene, bine hene, pasbon dikin, em didirîn, em tecdîd dikin, çento, sihaba. Bo tê sihabe xera bîye em çendî di jina çêdikin, çendî di mekteba, gi tiştî yanî. Belê niha daban hûn li gel em bêjin cihekî dîtir hûn tînin yan hûn çer xwe çêdikin? Na em tînin, em cahiz tînin. Eva leno tişt gerek e, aliyet gerek e, cem e tine ye em dikirin. Belê niha xuya dike hemî tişt li ser destê te ye, eliyetên te hemî yê li ser desta ye? Erê lê. Niha em nas bikin karê xwe temam bike. Niha ev çi bûye tu ku tu çêdikî? Ev em rûçik disebtînin, rûçikê xwe vebîye em jê re disebtînin. Ka vir me xelis kir em kê bidirîn ser wê makînê. No berê vê tişto tune bî. Berê bi ser desto bî me ser desto didirît. Ê çişkê tawirî noko vê mokîno derket. Hîn me hîn mokînê di hedîs jî derketine. Bi nêrînê te kijan demê baş bû? Demê berê ku we ser desta didirût yan jî niha? Na niha niha çişkê yanê qûlay bîye. Berê ser desto meselen Cût me re nîv saetê saetke dirêj dikir. No di deqe ne û xalis bîn dimeşê. Em bêjin berê gelekî bi we çetin bû. Lê. Niha ev wisa te dirût. Temam hala caiz bî no em ê bişewtînin. Di kar xebatê we de çiqas westandin tê de heye? Fehm nekim. Yani çiqas rehtbûn tê de heye? Û rehtbînê xwe tune ye yani heseb orta te û xibretê xwe ve. Karî me bilakis ji kara giya qulaytir e yani. Te herkî te elimî yani bi te qulay dibe. Çetnî xwe kûk tune yani. Belê. Niha em dibînin li gel we ev rebatên pêlava jî hene. Rebat te hene, buwe heye, mulemmê heye, gi tişt heye li cem e yani. Kil çi gi tiştî li qundra ve de eleqê cem e heye. Belê. Hûn hemî tişt li gel we hazir dibe. Kamil. Niha em bêjin xirabûnê wê çawa be li gel we teslîh dibe? Yani em bêjin çi bê? Çi bê se? Yani ge bini bê, ge rûçik bê, ge pespon bê, çi bê em ew dikin. Niha ev tu destpêkê hazir dikî? Eywa em me dezê xwe gewrî, em kê reş têkinê, lano çente reş e. Tê di çentê de çi çêbikî niha? Niha çentê em tiştî çêdikin. Ge sihabe bê, ge bitanê çi bê, ge meskê xwe filîtî bin. Nê hemû ti çente de em çêdikin. Hûn bitanê çêdikin qumaş li gel we heye ku hûn çêdikin? Em tînin lê em dikirin em bitanê digewrin. Sihabe bigewrin. Xwezî. Çi te di destê heye çêkir? Ma çêkirî mişkila xwe li ser teslehê xwe. Gel em iftarê bidirî. No çente kêlekê xwe vebîne. Em kê jero bidirî. Ha vay makîna ne wek wê ye va bê kerebeyê ser nigoye hewa bi kerebeyê. Herî zêde kijan bi kar tînî yê ser lingan bijin yan ê kehrebê? Na heva. Çima bi taybet hev? Heva rehtbînî xwe tune ye. Û yanê heva ji wê muhimtir e li cem e. Lano şixul pir ser vê dibe. No çente bê, bût bê, ki tişt bê ser vê em didirîn. Ê waye hemo bes no dûr çêrme em ser wê didirîn. Belê, niha ev eliyet çiqas demdirêj li cem te ye? Wala eliyet heva teqrîben bî dehe sal cem min e. Hewa teqrîben bî sê çar sal in û hîn ber xwe dide yanê. Noka cem me ecer tine ne, heva hemû kevin in yanê. Ecer ji mêj tine. Xêr e lano aliyetê di hedîs derketine. Belê niha ev yê herî kevin li gel te ye. Erê. Ana me ev jî xelas kir. Eva vir ve bî me çêkir. Xalis ew jî. Belê. Û demê ku hûn bitanê diguhêrin, hûn çawa diguhêrin? Em bitanê kevin vedikin. Belê. Û em çente dixulbînin û ecer divaz bitanek ecer tînin, em sihabê dikinê berîkê jê re çêdikin û paş hem digewirin. Belê. Kijan zêde çetin e? Em bêjin dirûtinê adî yan hûn bitanê vekin? Şoxlî me îşte çendin çetnî bê xwe tune yanî îşte tikê Ezrî şoxlî me çi ye? No tim tiştek ecer te ji te re dike, tim bielmê, tim xibret dike cem te çê bibê. Em bêjin belkî ev çenteyê ku îro ji we re hatî rojê din çenteyekî dîtir ji we re were. Ne tim deqê çi tiştek tê. Ne tim meselen vê çentaya û dike bi ji xwe lê her carê tiştin ecer tên. Belê. Tu çiqas hewl didî xwe li pêş bixî yanî di kar xebatê xwe de hîn zêdetir tiştên nû tu fêrî bibê em bêjin tiştên dîtir hîn zêdetir tu xwe di wê tiştî de pêş bixî. Na min got kalî me tim tiştî di ecer tên yanî em tim yanî em dixwazin em tim pêş kevin no em umûrî xwe tim tetawir çêkin tiştî di ecer hat em nabên çênabê em muhawele kin em çêkin karî me ye îşte em kê muhafeze kin ser leno Em piştgên te dixwin, vedixin. Niha ji rojê ku tu dişuxilî heya roja îro kijan cara em bêjin tiştekî derbasî li gel te bû û bi te çetin bû? Tiştî çetin îşte tên bes em hewale dikin em kê çêkin. Çi bû wê tiştî çetin li gel te çi bû em bêjin pêlav bû çente bû? Niha çentê seferî tên. Çentê mezin in ev no nakeve hev, nakeve bin makînê. Ê wayê ji te em tişkê rehet dibin heta em çêdikin. Tikê sihabê bigewire em bi desta didirîn heta em digewirin. Hûn hemî bi destê xwe didirûn? E lê çente ge mezin bê nakeve bin makînê. Belê. Nakeve bin wê yan em bêjin Ne wê ne wê nameşê, ser wê nameşê. Hewa leeno kêlî xwe qoling in, heva zirav e, ê qul bike paşê. Belê niha em hinekî eliyetên te nas bikin niha ev em nas bikin çi tê de heye. Heva makîne wek makîneyê dirûtinê bes heva li ser nigayê ne li ser kerebê. Nûê vê Taywanî ye. Mekûkê xwe ye. Ew derzî ye ew çite ana ye. Belê eliyetên dîtir. Eliyet niha derketî makîne Çînî ecer derketine. Bi xwe mekfele şûnê vê û şûnê wê. Yanî em bêjin hemû her du bi yekê. Her du bi yekê ne. Dikanê ser yanî karî hev dike û hew dike dikanê ser wê bike. Belê. Niha em ê kar xebatê sihaba jî nas bikin hûn sihaba çawa çêdikin? Em sihab kamil digewrin. Ge sihabê xwe tişt nebîbê em bes qufil digewrin. Niha ev tişt nebîbî min qufil tenê jê re gewrî. Belê. No manê em zûbîn mesref neke. Him li me qulay jî dibe yanê. Belê. Niha tu çiqas hewl didî alîkariya milet bikî? Ne em dibin işte fiqarebî ne. Û te çiqa yanî em çiqa muhawele kin em nêlibin milet zirarê kevî yanî tiştî çê dibe em çê dikin. Belê. Niha tu çiqas hewl didî em bêjin kesên dîtir, em bêjin kesên xêncî te, em bêjin xêncî birayî te, tu wan fêrî kar xebatê xwe bikî, em bêjin tu fêrî senetê xwe bikî. Niha çû yanî? Yanî tu xêrî xwe bielmînî vê senetê. A niha meselen Xalid were. Niha eva hat cem min nizanî cem min naka şixulî elimî ke yanî mikamil ber eliman ser çûçik ser mezin ana meslehet niha gişkî zanî. Belê. Yanî tu hewl didî kesên dîtir fêr bikî. Îcbarî ye leken. Niha ev ji te re hatî tê sihab çêkî? Qifile. Niha em kê vayê qifilê gende bike. Niha vayê sihabê xwe tişt nebîye. Tiştê ku tu jê re em bêjin ji te re pêwîst çi ne? Ji bo sihaba em bêjin, ji bo dirûtinê niha ji bo dirûtinê yê herî destpêkê dezî ye. Dezî ye lê. Wekî din jî sihabe em qiflav tînin, sihabe hene, biniya, nelo, dobana, tiştî de yanî em pê dişxalin meselen. Ke'bin, nisnelin. Ana sahabe şevalî. Qediya. Semê vir bidirîn, manê sahabe dernekevê. Ana heva qediya cahiz bî. Xalis. Korokin çek. Belê. Niha kesê di kar xebata senetê kuşkar de. Ji wekî te em bêjin demekî dirêj di vê karî de ye. Tu çi dixwaze ji wan re bêjî? Ez dixwazim mera qîmetê şixulî xwe zanibê. Mera xatirî kesî neşkînê. Niha zûbîn tê cem te fiqarebîn pir e. Em pir muhawele kin bi milet re harikin. Em xatirî milet neşkînin. Xelas yanî tiştek ji te re hat Qedr el-mustata mero çêke yanî. Belê rast. Em gelek spasî te dikin. Ser çava ehlen û sehlen. Belê temaşevanên me yî hêja li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek din bibînin di xêr û xweşiyê de dem baş.